Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya semînarek li jêr navê navnîşana Rojhilatê Çemê Feratê devera hejmûna Amerîkaya di devera nakûkiyên navdewletî birêkxistin kir. Têde behsa rewşa Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî kir. Jarî xwe ve derbarê xwepêşandanên Minbic, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya Ibrahîm Biro lêdwaneka taybet de ji bo Rêbaz News got ku PKK dilreşiyê di navbera Kurd û Araban deldeverê diçîne. Minarê de hinekî fire dibe yanî ji ber Rojhilatê Ferat tê naskirin Tirkiye Amerîkî lêne. Lê îro yanî gelek qûwê duwelî û iqlîmî di deverê de hene li ser erdê. Ême wek Kurd taybetmendiya wê çi ye? Di yanî tiştên xeterê li ser me çê dikin. Yek jê Amerîka li deverê ye û Tirkiye derbasî gelek deverê Kurdî bûye û hebûna PKK li hîn li deverê Kurdî û îdarekirina wî ji deverê Kurdî re metirsiyê çê dike gi Tirkiye derbasî deverin de bibe. Li alîkî din dibin navê hêzê Kurdî de gil deverê Erebî kar dikin wek Minbicê, wek Reqayê, wek Dêrezorê, wek deverê din ihtiqanekî Sûriya gelekî li ser me çê dike ji ber aniha di dema şerê Daeş de ev tişt derbas dibû lê îro wextê gi şerê Daeş nemayê îro metirsî gelekî mezin heye sêraekî Kurdî Erebî çê bibe ji ber mexabin yanî ev xelkana nabînin ge evana PKK'ên ya hinek murteziqên ya hinek derên sêraekî ji xwe li ser nüfuza û dera dikin dibînin ge ev kesana Kurdin û Kurd wan hukm dikin yan Kurd wan intîhakata dikin bêguman wek çawa aniha li cem Kurda çiqas zehmetê intîhakat li Efrînê yan li serê Kaniyê çê dibin bi heqê Kurda ew îro ji dehta xelkê Ereb jî wextê dibînin bi navê Kurda intîhakat li deverên Erebî çê dibin yanî metirsî gelekî mezin heye bi taybet jî yanî ne diyar wê kengî Amerîka dev ji deverê berde lê xelkê deverê wê bimînin li deverê em ê bi Sûriyar bimînin em ê jiyanê bikin wê Tirkiye bimîne cîranê me wek dewlet evaya îja tirsekî bêhtir li cem me çê dike bêguman yanî em gelkî bi dengekî zelal û bilind dibêjin yanî hebûna PKK di Sûrî de beşekî mezin ji vê mişkilê adin yanî ev devera han îdarek tê de çê bibe gi xelkê her deverekê îdara xwe bike û Kurd ne paşguhkirî bin di vê meselê de yanî wek kenû Kurd heres li cem xelkê dişixulin yan divê îdara menatiqê xelkê bikin û deverê Kurdî metirsî li ser heye divê terkîza me têkeve ser deverê Kurdî de û xelkê deverê de jî ew îdara xwe bikin ew hukm li cem xwe